Şeva we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Rave em li pêş berî we ne. Di çarçoveya peymana 29 Çileyê ya di navbera Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesed, Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê de. Êdî em dikarin bêjin tevahî sazî û desteyên ku girêdayî Rêveberiya Xweser bûn, entegreyî nava saziyên Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê bûbûn û ji niha û şûn ve êdî heykelek an jî şêweyekî nû ji bo bi rêvebirina van sazî û desteyan tê avakirin, ew jî di warê parêzgeha Hesekê de êdî li şûna deste û sazî dibin gerînende û rêveberî ji wan re tê dayîn. Ev aliyek, lê aliyê ku heta îro roj maye û bûye cihê fikar û nîqaşan, çarenûsa sazî û rêxistin yên ku wekî taybet tê nasîn, bi taybet jî yên jinan û yên qanûnî yê ku îro roj di herêmê de ku demên dirêj in kar û xebatên xwe bi rê ve dibin, lê dê çarenûsa wan di nava entegrasyonê de bi çi rengî be? Gelo ev sazî û rêxistin dê hîn jî serbixwe bin û bi awayekî rêxistinkirî û bi ruxset kar û xebatên xwe bimeşînin an jî dê nîqaşek dîtir ji bo van sazî û yekîniyan hebin? Bi taybetî jî dema ku em behsa van sazî û yekîniyan dikin, em bêhtirî xwe balê bikişînin li ser sazî û rêxistinên jinan ku îro roj kar û xebatên xwe bêyî destûr an jî ruxsetek ji aliyê hikûmeta demkî ve were dayîn kar û xebatên xwe bi rê ve dibin. Temaşevanên me îro li ser maseya Ravehdê nîqaşa me di vê çarçoveyê de be. Bi mêvana me endama Koordînasyona Meclisa Jin ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Rêzdar Emîne Omar re nîqaş bikin. Rêzdar tu bi xêr hatî. Gelekî spas êvara we tevî xweş bê. Gelek spas. Rêzdar em ji wê de dest pê bikin ku Piraniya sazî û desteyên ku berê girêdayî Rêveberiya Xweser bûn di nav de jî desteya jin ku bi şêweyekî yan jî di çarçoveya peymana 29 Çileyê de êdî entegreyî nava saziyên hikûmetê bûn. Bala her kesî dikişîne ku ev sazî û rêxistinên îro roj serbixwe ne di nava herêmê de an jî di nava parêzgehên Sûriyeyê de kar û xebatên xwe dimeşînin dê çarenûsa wan çi be? Ji wan jî Meclisa Jin ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku wekî xweseriyek wê heye. Wê çarenûsa van çi be? Yanî ji xwe niha tiştê ku çê dibe, entegra ku çê dibe gorî îtîfaqa 29 çile çê dibe. Serî de ji xwe destpêka wê ne yanî ev îtîfaq jî ser sê aliya dimeşê. Ji xwe reng yanî demca ku çê dibe rexê leşkerî, rexê îdarî û rexê siyasî jî wê hebe. Niha tiştê ku çê dibe rastî jî rexê leşkerî gavine gelekî baş hatine avêtin. Hin jî hin Tiştên me ne rastî jî yê girêdayî jinê hê me ne, ew hên pirsgirêk e. Rexê îdarî jî em bînin rojane tiştên çêdibin, mudîriyet têne çêkirin. Demê çêdibe di navbera saziyên Rêveberiya Xweser û yê em bêjin yê hikûmeta demkî de. Rexê siyasî hê em bêjin nîqaşa ser rexê siyasî nebûne. Rexê siyasî jî ew jî mafê miletê Kurd e, mafê em bêjin yê ziman e, yê Mafê wî destûrî ne. Yê çawa em bikaribin mafê miletê xwe destûrê de em bicih bikin. Rastî jî entegra vî rengê hat meşê. Belkî li gorî meselen sosyal medyayekê got şopênê dibêjê xal nade wala zîftî tê de heye yan jî pêk nayê. Lê belê bi giştî em karin bêjin di meşê heta asdekê di meşê ji ber ku hijmara em bêjin mudîriyata û saziyê ku bi wave girêdayî ye û em bêjin Yanî her mudîriyek komek ofîsê wa hene ev ê demeke dirêj bistêne yanî rast e niha dema em jî di entegrasyonê de pêk tê tîfaq heye li gorî wê dimeşê lê aliyatê ku çawa entegre bimeşê û ev sazî bi cih bibin di em bêjin bi saziyê rêveberiya xweser bi saziyê hikûmeta demkî re wê demeke dirêj bibin. Yani belkî ji nihayê jî heta serê salê jî xelas nebe yanî wê bimeşê îtîfaq çê dibê bes aliyatê ku kar hinekî dereng dimîne ji ber ku heta ku yani mesela mudîrî hebe yani mesela niha mudîrî ku çê bûne em bêjin temam e ya perwerdê temam bûye mesela vê meha ku çûyî Fon dan yê hinek mamosta da yê giştî nedan hinek manê hanê pirsgirêk hene wilo. A tenduristiyê jî vî rengî ha. Yanî mudîriyatê ku çê jî bûne dem jî hê temametî dem çênebû. Yanî ji ber vê yekê wê wext bibê yanî. Ev yê ku fermî ne yanî ev saziyê ku mesela yê rêveberiya xweser bi xwe ne dimnê heykeliya rêveberiya xweser yê ku gereka ew dem jî em bêjin çi mudîriyatiyê yê hikûmeta demkî bibin ev ê wext bistênê rastê jî. Ji loma hê me nîqaş nekiriye ji bo em bêjin saziyên serbixwe. Yanî saziyê serbixwe jî di rêveberiya xweser de gelek sazî hene yê serbixwe. Yê rêxistinên jinan e, yê rêxistinên saziyên hiqûqî hene, saziyên civaka sivîl hene. Ev hemû jî li cem rêveberiya xweser va ruxseta xwe girtibû. Em bêjin karê xwe xebatê xwe di herêma rêveberiya xweser de dimeşandin. Taybetmendiya va saziya heye ku serbixwe ne. Yanî îro di rexê qanûnî ve serbixwe ne. Yanî ne bi rêveberiya xweser ve em bêjin meclisa tenfîzî ve an mubaşer pê ve girêdayî ne ev serbixwe ne. Lê belê kar û xebat û tensîq ew çê dibû. Ev heta niha jî rastî jî hê ew entegre çê nebûye yanî. Meselen em bêjin ji rexê qanûnî ve em bêjin meselen sazî hene em bêjin yanî xwe hazir dikin yanî niha meselen wê çawa dema pêş de wê çawa ev entegra wê çê bibê yê sivîl ez dibêjim yê serbixwe ez dibêjim yanî. Yê meselen civaka sivîl hene em bi mujtema medenî meselen ev girêdayî desteya kar û barê civakî wa jî gavek avêt em bêjin meselen wezîra kar û barê civakî ya Sûriyê ya Şamê hate vê derê û hevdîtin çêkirin û aliyek çêbûye û reşnivîseke niha qanûnê derdixin wê çawa entegre bibin. Ewna yanî em bêjin gavek hatiye avêtin. Em rêxistinê jina rastî jî heta niha jî ti gav nehatine avêtin ji ber ku em jî li benda ku rewş zelal bibê. Yanî em weke rêxistinên jin her wiha me digot ê çawa wê demê çêbibî. Yanî rêxistinên jin hûn zanin jî îro rola jin di rêveberiya xweser de roleke gelekî sereke yanî. Em rastî jî gelek metirsîn cem me hebû weke jin îro Em ê çawa karibin ev destkeftiyê me yanî yê şoreşa jin destkeftiyê me ev 14 sala em ê çawa karibin va destkeftiya bimênin û em hîfaza ser wa bikin. Rastî jî te anî ser ziman yanî em bêjin desteya jin yanî weke em bêjin destêka rêveberiya xweser wextê ku niha kete entegrê de ev gelek kêm kêfxweş bûn. Em bêjin weke jin ev gava yekemîn e yanî ew jî destkeftiyeke gelekî mezin e ji ber ku Muqabilî desteya jin hikûmeta demkî de tune ye tiştekî jina. Rast. Yanî dema îro de helal hazir tiştekî tune yê jina. Ve ji me re ev gaveke gelekî mezin e. Em hin bi hin em ê nîqaş bikin çawa îde rêxistin û tevgerê jin wê dema pêş di wê çawa entegre bibin. Rêzdar, li gorî şopandina we ji rewşê re bi taybet di warê entegrasyonê de Demek dirêj e ku behs tê kirin bo entegrekirina sazî û rêxistinên jin û hêza jin di nava artêşa Sûriyeyê de. Di nêrîna we de qabiliyeta hikûmetê ji bo entegrekirina saziyên jin û rêxistinên jin wê temamker be ji bo hûn bigihêjin wek dibêjin sîxetek mueyen ku ev sazî û rêxistinên serbixwe jî tevlî bibin. Yanî heta îro roj hêza jin wekî YPJ di nava artêşa Sûriyeyê de napejirînin, qebûl nakin heta îro roj. Baş e, hûn ne bi wê fikarin ku hikûmet bêje şoreşek hebû, yanî rewşek hebû ku ev sazî û rêxistinên jinan hatin avêkirin, îro pê ve ew rewş hat guhertin û pêdivî bi van sazî û rêxistinan nemaye. Yanî fikarê we li ser vê jî hene? Rastî yanî te mînak da mesela ji bo YBJ heta niha jî gelekî pirsgirêkeke gelekî mezin e yanî ew xwe wilo dibêjin yanî heta dema îro jî yanî bersiva we ew dibê meselen yanî YBJ bi xwe demeke awarte dihate avakirin û wî çaxê şer û pevçûn çêbû eme niha jî şer û pevçûn nemaye yanî îde pêwîstî pê namînî ev zihniya we heta yanî vê kêlîkê jî rastî jî vê zihniyê nêzîk dibin. Eme ji bo meselen sazî û rêxistinên jinan ev tiştekî cude ne. Yani tiştekî sivîl in, ne eskerî ne. Niha meselen ji bo meseleyê eskerî dibêjin artêşê jin yê serbixwe di Sûrî de tune ye. Yani û em qebûl nakin jî ku artêşeke jin di nav artêşa Sûriya giştî de jî hebe. Ev ji milê eskerî ve vî tiştî hat dibêjin û nîqaş jî dikin. Eme meselen pirsgirêka wan nîne ku ev îro YBJ tevlî em bêjin hêzê emnî bibin yanî em bêjin tevlî wizareta hundirîn bibî cema pirsgirêk nîne ema cêj de yanî ew dibînin wilo saziyeka yanî amîray. Yani vê zihniyê nêzîk dibin rastî jî ji loma qebûl nakin heta vê yekê jî. Ema ji bo em yani rêxistinên jina ev tiştekî sivîl e. Yani ji bo ev ev mafê jina ve girêdayî ye. Yani welatê dinyayê hemû kî ev rêxistin hene. Yê wê nikaribin bêjin jin divê doza mafê xwe nekin, jin divê kar û xebat nekin. Û îro jî rastî ji dema îro Ji ber ku hikûmeta demkî jî bi xwe di ezmûnekî re derbas dibe. Îro meselen civata navnetewî wê dişopênî. Ji bo mafê mirova, mafê jinan, ji bo mijara çawa wê Sûrî birêve bibin. Yanî ev jî merhela em bêjin merhela întîqalî ya ku pênc sala va teqrîben bayê gihê du sal jî cê çûn bin ezmûnekê de ye. Ji bo me dixwaze xwe yanî baş bike. Yanî demeke meselen ji bo jina yanî ew derî nagirê jî ino kar û xebatê xwe bikin. Lê belê heya niha jî nêzîkatiyê wa ew in ku wa qebûl nakin yanî di cihê fermî de wa qebûl nakin. Em dibêjin bere karê û xebatê xwe bikin. Jin meselen çiqas saziyê jin hat çêbûne li Sûrî û ruxsatê xwe digirin rastê jî. Yanî gelek sazî ruxsatê xwe girtin di va deme de û karê xebatê xwe dikin bes bi rengekî weke civata sivîl yanî her û her weke civata sivîl divê karê xwe bikin û muşkile nîne meselen kom xebata çê bikin û ser mijarê mafê jina bixebitin û ser mijarê mafê mirova bixebitin û bi giştî ema nêzîkî wan nebin yanî meselen nebêjin meselen da kota jina tune bê meselen. Yanî jin tevlîbûna wê nebê meselen. Di va mijara de rastî jî gelekî ew nêzîkatî ne teng nêzîk dibin. Ji loma em bînin meselen di hikûmetê de jineke tê de. Yanî di hikûmetê hemû de jin e. Ev yek kar û xebat û tekoşîna jinan ya bi salan qels nake. Yanî jin ev 14 15 sal ji bo mafê xwe yê bingehîn, mafê xwe di birêvebirina welat, mafê xwe di aliyê Tekoşîna ji bo rakirina ew zincîrên li dijî jînê di kar û xebatê dike. Îro roj dema ku tê behskirin hejmara jinan di nava saziyên hikûmî de qels bike, di cihê di xwediyê cihê biryarê de qels bike ev yek îrade û berxwedan û tekoşîna jinan yan bi bi salan qels nake di vê derê de. Gelekî qels dike ne hindikî jî. Yanî îro em wextê ku em vê merhela gelekî nazik de em bînin yanî ev jina meselen Ser asta Sûrî bi giştî jî yanî jin jina Sûrî gelek bedelê mezin dane rastî jî ser asta Sûrî bi giştî jî û taybet jî ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî ya jina em bêjin ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî tekoşîneke gelekî mezin û bedelê gelekî mezin dan heta îro em bêjin gihane vê rola ku leyîstin heta ku ev destkeftiyê mezin qezenc kirin rastî jî ne bi hesanî hatine tekoşîneke gelekî mezin bû. Û ser asta Sûrî jî yanî em bêjin dema yanî berê de jî gelek rêxistinên jina hebûn. Belkî Sûrî de nikarîbûn kar û xebatî xwe bikin. Bes dervayî Sûrî gelek muaridê vê rejîma Esed hebûn. Niha jî muaridê vê yanî vê hikûmeta demkî jî hene. Ji ber ku dîtin rastî jî yanî tiştê ku îro diqewimî ne li gorî ew tekoşîna jin bû. Yanî jin hatiye dûrkirin. Yani îro jin nîne winda ye yani li Sûriyê meselen yani ne tenê hikûmet yani em bêjin meselen parlemen de yani nisba jinê em bêjin 104 ev ne gelekî tiştekî gelekî kêm e û yani ji bo jina em bêjin meselen serokê em bêjin ê Sûriyê ji kota xwe hinek da jina jin xwe yani nehate hilbijartin yani ji kota xwe da jina ne heta 10% çêbûye. Yani parlemenê de niha sedî û ev gelekî kêm e. Yani ne li gorî meyara navnetewî ye ya ku sedî suha suh do yani. Loma niha jinê Sûrî rastî jî gelekî bitirsin yani ji ber vê yekê heta em jî yani li Bakur Rojhilatê Sûrî ji ber ku min got yani em bûne di hem di herêmê de em bûne mînak ya tekoşînê ya berxwedanê ya ku me karîbû em gelek mafê jin em qezenc bikin. Destkeftî gelek mezin destê me de çêbûn. Dema îro de ev destkeftî niha ketine xeteriyê de. Muşterek got destpêkê jî em gelekî bi tirs yanî em wextê em dibînin saziyê jina tune li Sûrî yanî mesela sazî ke jina tune li Sûrî nîne bi navê jina sazî nîne mesela em bê yekîtiyê jina nînin Sûriyê yê fermî nînin yanî ev ne rastî jî yanî ev tê mana wê ku nû mafê jin kê kê dawa mafê jin bike wextê ku yekîtiyê wan nebin saziyê wan nebin wezareteke jina nebê wê kî dawa mafê jinê bike Wextê ku dengê wa jî, kota wa jî kêm bê di hikûmetê de jî di parleman de jî bê, mana wê na. Wê mafê jina nebin, wê kesek dengê jina wê negihînê ne parlemanê û ne hikûmetê, ew pirsgirêkê jina wê bimînin yanî ser asta Sûrî. Ji loma tiştî dema îro de rastî ne gorî tekoşîna jina û ne gorî yanî ew teteluatê ku jina Sûrî got digot sibe ku ev em bêjin ev rejîm hilweşê, em ê Sûriyekê ava kin, wê wekhevî çêbibe, wê kota jin bilind bibe. Ew qa tişt rastî çênebûn. Îro jî elana destûrî jî derket. Dûr de jî yanî xalek ji bo jina û ji bo parastina mafê jina di wê elanê de jî tune bû. Ji loma em bêjin her tim jî em bêjin em bêjin di vê hikûmeta demkî de mafê jinê di xeteriyê de ne. Baş e, ev yek nabe siyaseta Aqsayê ji bo jinê û çima heta îro roj ew sazî û rêxistinên ku berê destek didan desteyên jin, rêxistinên jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê îro ew bi xwe dengê xwe nakin di vê di vê sîstema nû ya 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 Sûriyeyê de ku îro roj jin rastî siyaseta Aqsa û tehmîşê tê di nava Sûriya nû de û bêyî vê yekê an jî bêyî sazî û rêxistinên jinan gelo Sûriyek demokratîkê ku em behsê dikinê dikare ava bibe? Yanî me got Sûrî ji xwe yanî bê tevlîbûna jin, bê beşdarbûna jin ya siyasî, bê hebûna jin di hemû saziyên hikûmetê de, di parleman de, di va komîtê ku tên avakirin ku jin tê de nebê yanî mişkileke gelekî mezin e rastî jî. Yanî Sûrî ji xwe niha nikarin behsa demokrasiyê bikin ji ber ku niha tiştekî navê demokrasiyê tune ye rastî Sûriyê ji ber ku jin tune ye. Devera ku jin ne beşdarî yanî çi cihê çi saziya hebe ya hikûmetê mana wê na demokratîtî ne wek hevî heye na demokratî heye na maf hene yanî loma rastî jî saziyê jin û rêxistinê jin hewl didin yanî îro deng derdikevin. Dengê saziya derdikevê yanî li hemû em bêjin deverê Sûrî hene. Jin yê ku qebûl nake çima kota jina di parleman de hindike qebûl nakin yanî me jî me da xuya kirin dengê xwe weke jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê weke Meclisa Jin ya Bakur Rojhilatê Sûriyê hemû tevger û rêxistinên jina yê li vê herêmê hem jî jina li em bêjin li herêma Idlibê li em bêjin li Siwêda li deverê Hundirûyinê Sûrî Wa jî nîşan da ku ev nan ne gorî me ye yanî îro tiştê ku li Sûrî diqewimin dorbûna jin mana wê na siba jin namêne deverekê û mafê jina wê bêhtir wê zulm û zor ser jina wê werî kirin. Em dixebitin rastî jî û hevdî yanî hevdû re tensîq heye. Lê belê ew ew tensîq gereke xurttir bibe yanî weke jin weke rêxistinên jina ew tensîq gereke xurttir bibe deqene dengê me jî xurt bibe wextê ku Rêxistin û hereketê jin yanî ser asta Sûrî karekî hevbeş bikin û daxwazê wa yek bin em bêjin ew daxwaz jî fermî bin bi hevdû re rûnên nîqaş bikin û belgeke xwe hazir bikin û her tim jî wê belgê daxwaz bikin em ê karibin em dextê çê bikin. Wextê belewela bê rastî jî wê zeîfbûn jî dikeve tê de. Baş e te behsa tesîqbûna xwe ya in jî yên saziyên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê yê jinan bi yên parêzgehên dîtir re meselen Saziya Rêxistinan Jinan li Siwêdayê, li Perava Sûriyeyê, li parêzgehên dîtir heta çi astê ew qes tensîqa we xurt e û ji bo tekoşîna vê yekê, ji bo misogerkirina mafê jin, hebûna jin, sazî, mayîndekirina saziyê û rêxistinên jinan, kombûyînên jinan, tekoşînek hevpar ya çawa gerek dibike ku hevdû re bikin? Yanî tensîq bi xwe heye, her herêm ji gorî xisûsiyetiya wê ne. Yanî niha Swêda gelek rewşa wê jî cude ye rastî jî. Yanî yanî ne ne derûriye ku meselen yek îlan jî bike yanî çawa em ho piştgiriya hev dike yan jî bi tefkîra me yek e, daxwazê me yek e. Lê belê heye yanî ew tensîq heye heta astekê jî çêdibe û gelek devera jî yanî jin heye ew girêdana we heye. Rastî ev çawa em ê karibin weke min got yanî gereke yek netirsî, jin netirsin. Yanî dema îro de wextê dawa mafê xwe dikê gereke tu bêtirs daw bikî. Yanî her wiha yanî yek hemû tiştî deynê pê çavê xwe. Bere yanî yanî wê hikûmet wê çi bikê? Yanî heta astekê ev jin tekoşîn kirin. Jin jin taybet jî yanî gelek rewşê xirab ser wa ve hatin. Yanî ev 14 15 sala Tiştê ku jina dî di vê şer û pevçûna de yanî zirara hey mezin, kuştin, em bêjin koçerbû yanî koçberî, em bêjin revandin, rastî jî feqîrtî heta dema îro hem jî dûrbûn ji mafê xwe. Gelekî jinên tade dîtin yanî. Ji loma gereka em karibin bi hevdû re vê tensîqa xwe xurt bikin. Yani îro ne darûriya em rû bi rû jî hevdû bibînin. Yanî civînê fîzîkî jî em hevdû bibînin. Îro gelek yanî em bêjin di riya ragihandinê de, sosyal medya de yanî pêşketin çêbûye gereka ragihandin jî rastî arîkarî bi jina re bike. Yanî çawa Her tim jî di riya ragihandinê de em karibin dengê xwe bigihînin. Ev ne xaleke gelekî giring e. Yanî mesela em bêjin niha tiştê ku rewşa ku îro em tê de derbas dibin. Mesela em weke jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê em mînak bûn ser asta Sûriyê yanî destkeftiyê me, tekoşîna me û rastî jî bandora me hebû ser hemû herêmê Sûriyê û têkilî wî çaxê jî hebû û digotin ev mîna yanî ev tecrûba we ev Mînaka ku tê re derbas dibin ji bo mafê jin meselen sîstema ku me ava kirî meselen ji bo yanî ji bo jina ev sîstema hevserokatî zagonên jin em bêjin yanî rêxistinên jin yê leşkerî meselen gelekî rastî jî piştgiriya me dikirin digotin em dixwazin li herêmê me jî çêbin. Îro rewş hate guhartin rastî jî îro rewş hate guhartin lê ev nayê mana wê ne Em tekoşîna xwe cihê wê de bihêlin. Na, gerek gorî rewşê jî hê bêhtir jî em jî tekoşîna xwe zêdetir bikin. Na em bêjin wela ev hikûmeteke demkî ye, jina qebûl nake li gorî îdeolojiya wê, li gorî meselen li gorî fiqhê îslamî dimeşê, bi qanûna nake meselen em gereke wilo nebêjin. Ev tişt hene heqîqet e lê belê gerek em tekoşînê bikin. Yanî niha meselen Ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî zagonên jin hene gelekî baş in. Yanî zagonê bûne naviya bû zagonê malbatê tiştekî gelekî baş e, gelekî hedarî ye. Yanî gereka em têkoşînê bikin, em we qebûl bikin, bidine qebûlkirin. Ev na gelekî xaleke gelekî giring e. Em nabêjin wela em ê çawa nîqaşê vê hikûmeta here bikin. Wê zehmetî di têkoşînê de tune be. Wê hebê têkoşîn esasen wextê ku zehmetî hebê navê wê bê têkoşîn. Wextê ku hesanî bê ne têkoşîn e tê bimeşênî. Zehmetî heye û em jî weke jin yanî li vê herêmê yanî jinê Kurd yê bi me re alîkar jî pêkhatiyê dî jî me gelekî tekoşîn kiriye yanî ev tekoşîneke gelekî mezin e em dikin û hê jî me berdewam bikin. Ji ber ku em tu carî nahêlin ev destkeftiyê me vala herin. Wê şêweyê tekoşînê neyê guhertin? Gerek e di vê merhelê de were guhartin. Niha em ê diyalogê re em ê tekoşîn bikin. Em ê bi riya qanûnê de em ê tekoşîn bikin. Niha em di riya destûrê de em ê tekoşîn bikin. Gerek em hebin. Yanî tekoşîna mezin ku dengê jina hebî. Di hemû deverî de dengê jina hebî. Mesela em em nebêjin wela jin mesela niha hatiye dûrkirin û ka em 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 wilo bisekinin. Na. Her tim em nîqaşê de bê û em rexnê li hikûmetê bikin û em dextê çê bikin, civaka navnetewî de her û her em dengê xwe bigihînin, saziyê mafê mafê mirovan e, saziyê hiqûqî hene. Civata meselen Ewropî heye ya ku min got îro hikûmeta demkî şopênê weke muraqibe li ser ew destek didine mafê jin, destek didine mafê mirova. Gerek em dengê xwe bigihîne wa saziya. Karê berê me çawa dikir? Hemû kesî re em dirûniştin, dewleta re em dirûniştin, saziya re em dirûniştin de gereke berdewam bê. Yanî merheleke rastî jî bêhtir îro kar û xebat tê xwestin de em karibin dextekê çê bikin û em ê karibin rastî jî yanî got helwestê me xurt bin ew ew rihê berxwedanê li cem me em xurt bikin em ê karibin rastî jî û em ê guhartina çê bikin yanî ne di rojekê dua de wê guhartin çê bin ha merhele demkî ye yanî wê siba ev merhele demkî herê wê siba qanûn derkevin wê siba hilbijartin wê çê bibin tiştekî fermî wê çê bibê vê merhelê de belkî zehmetî hebin belkî tekoşînek we çê jî dibê zehmet meşê lê belê divê em berxwe bidin heya ku em bigihine astekê em yanî em xwe ferz bikin û ev ne ji bo hemû jinayê ne ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî ji ber ku îro ser asta Sûrî giştî ev yanî nîqaş dibê ji bo mafê jin ji bo çawa jin gereke hebê çawa çawa destûrê de mafê biparêzin yanî îro me got elana destûrî ti maf nedaye jinê mana wê ne divê elana destûrî de çar sal ya sê sal û nîve dî wê jin vî rengî ha wê yanî wê dûr yanî wê Çawa wê dûrî hemû tiştî bê, wê dûrî emeliya siyasî bê, wê dûrî tefawudê bê, wê dûrî hikûmetê bê, wê dûrî saziya bê, nabê. Mesela belkî va mesela parleman hate avakirin. Belkî niha bêjin kamê lijna destûrî gerek em ava bikin. Ê gereka jin tekoşînê bike deqena hebûna wê vê komîteya destûrî de hebê. Wextê jin nebê wê kî parastina mafê wê bikî? Wê kî bêje gereka ev xal yek, du, sê, çar destûrê de hebê ve gereka jin hebê. Gerek e hebûna jin hemû saziya de hebî. Heta meclis mesela meclisa ku çêbûyî em bêjin parleman de gerek e rola rîqabetê ya jin hebî. Yani hemû deverî de gerek hebî. Lê mixabin îro tiştê ku çêdibe yani meqsûd e. Jin tê dûrxistin yani yani ewlewiyê nadine jin weke mesela ew jî hemwelatî li gorî gerek e wek hevî hebî. Îro ew dibêjin mesela Her tim jî dibêjin bê jin hemû deverî de heye. Ema jin cihê biryarê de tune ye. Meselen jin cihê em bêjin nebûye qiyadî meselen di wizareta de tune ye. Di parleman de meselen nîne yanî ji ber vê yekê ev têrê nakê ne bi axaftina ye. Yanî bi rengê emelî em dibînin jin hatiye dûrxistin û ev na jî rastî jî Jin qebûl nakin yanî. Jin jinên Sûrî vê tiştê qebûl nakî. Em ê bînin yanî dema pêş de wê deng derkevin yanî. Îro şikere dibêjin meselen ew wefdê got tên jî yê meselen yê ecnebî jî tên. Dewlet jî weke min dît yanî ew jî bi xwe tên. Her tim jî li mafê jina dipirsin yanî. Û tecrûba me li ber çav e yanî. Û em jî bare nîqaş dikin. Gereke meselen heta ji bo YBJ jî bi nîqaş dikin. Gereke YBJ çawa tekoşîneke bi vî rengê ha çawa dibêjin rola wê namîn. û rolê yanî ji bo hemû jina jî rastî jî di nîqaşê de ye. Niha meselen sazîn hene yanî ê jin xwe rexset kirin Şamê yanî rêxistinên jina hene. Hinek jê bi navine cuda hinek jê meselen ew jî nava jî qebûl nakin hûn û navê teybet jî qebûl nakin. Navê ku ew munasib dibînin yanî ruxsetê didin yanî. Feq yanî ruxset çê dibin hin bi hin. Fe em jî yanî niha hedef ne ruxset e. Hedef yanî ew karê jin ji bo qediya jin, parastina mafê jin, ji bo piştgiriya jinan û misogirkirina mafê destûrê de ev ji me re gerek e. Yanî dema pêş dibêjim yanî tevî girtina ruxsetê ji hin aliyên sazî sazî û rêxistinên jinan ve gelo wê bikaribin karê xwe bi rehetî bidin meşandin tevî ku ruxset jî girtine û rawatî jî dane wan. Lê me dît jî ev heşmediya ku îro roj hikûmet li dijî jinan dide meşandin, gelo wê ew sazî û rêxistinana bikaribin bi rehetî jî kar û xebatê xwe bidin meşandin û daxwaza mafê jinan di nava Sûriyeyê de bikin? Heta vê kêlîkê ji bo jinan ti karî nadine meşandin, karê civata sivîl didine meşandin. Yanî karekî civata sivîl yanî em wat şopên rastî em yanî armanca me jî em zanibin çi çêdibe li Şamê. Her tim jî em dişopên. Yanî mesela rêxistinê hinek rêxistinê me jî xwe ruxset kirine li Şamê û hinek rêxistinên jina yê ser asta Sûrî jî. Yanî hemû karê ku tê kirin em bînin her ew in ev werşatê hev hazir dibin ew yanî ew grûp in. Lê belê giştî jî ji bo yanî ji bo mafê civata sivîl e. Ji bo tiştekî taybet ê jina bêjin wela ev daxwazê me yek dosê nîne. Meselen berî demekê Ala esas konferansekî jinan çêbûbane ser asta Sûrî nehate qebûlkirin. Wizareta Derve qebûl nekir. Çûn Libnanê konferansê xwe çêkirin. Yanî ev na tiştekî gelekî xemgîn bû rastî û ji bo jina û dema îro de yanî em bênin jin û jin yanî me got wê rejîm were guhartin, wê derî vebê û jin jî wê karê xwe bi rehet wê bimeşênin lê belê me dît û nehiştin ew konferans çêbibe yanî. Konferansekî jinê Sûrî bû. Îro nehiştin wizareta derve yanî çi karî wizareta derve pê heye got bêje em qebûl nakin got konferansekî taybet ji bo jina ev tê maneyê got ditirsin ino jin doza mafê xwe bikin û jin îro yanî balê bikişênin ser qediya jinê di Sûrî de û ew em bînin zêkatiyê wa ji bo jinê çi rengî ye yanî tu carî qebûl nakin îro wela kota jina bibê sî yanî çi tu carî vî tiştî he qebûl nakin û jin wela cihekî debê qebûl nakin yanî çawa wê jin yanî cem wa jin ewlewiyatê jin perwerdeya xwedîkirina zaroka ya û karmend ew dibêjin jin karmend in yani ji werê yanî zêdetîrî wilo tima fînadine jinê bir vê yekê em îro pirsgirêkeke cidî em jiyan dikin weke jin û ev na jî rastê jî ser asta Sûrî bi giştî ye û em yanî em nîqaş dikin em gelekî nîqaş dikin û bo tirs jî em nîqaş dikin yanî em bêjin merhela demkê temam belkî guhartin çêbê belkî ka mezin yanî yanî ew hêviyê me jî nû em karibin yanî dextekê çê bikin ser vê hikûmeta demkî hêviyê me ew yani. Rêzdar Emîne wekî gotineke erebî heye dibêjin li sebrî hidûd yanî heta kîngî ew pirsgirêk dirêj bike yanî tevî ku du sal jî ser qonaxa va ku hêz re derbas dibe hîn jî pirsgirêka jinan ew pirsgirêk e û ber bi başbûnê ve nare. Terzê wê ber bi xerabûnê ve dire. Baş e, dema goncaw kengî ye ku êdî jin bi rastî jî bikaribe tekoşînekê bide meşandin û êdî daxwaza mafê mafê xwe bike. Ji ber ku heta îro roj derfet jê nayê dayîn ku tekoşîna daxwaza mafê xwe bike. Yani nerîna min de dîsa wê ew derfet yani wê ji vir derkevî. Yani ji herêma me wê derkevî. Yani her tim jî ev herêm bingehek heye. Rastî bingehek heye û yani û kar û xebatek vir hatiye kirin yani yani kar û xebatekî gelekî mezin hatiye kirin. Û her her yani jin Bakur Rojhilatê Sûriyê û niha jî ser asta em bêjin herêma Cezîrê pêşeng yani pêşenga hemû jinê Sûriyê. Û ji loma gereke dîsa ew bi kar û xebatî bimeşênî. Yani rastî jî ew bi xwe hewldanê me hene û em haziriyê xwe dikin û yani bi nivîskî daxwazê me hene û em ser kar dikin. Heta ku em jî zemînek bibînin kengî bi rengekî xurt em yani daxwaza yani kongreke jina bikin yani ser asta Sûrî em bi hevdûra çê bikin û em va daxwazê xwe bi hevdûra yani weke jin rastî jî ev ne gereke çê bibî. Lê belê yani dîsa ez dibêjim ez tekîd dikim em ê bimrin pêşeng. Yani heta niha jî jinê Sûrî weke min gotî wa qebûl nakin. Yani niha dengê ku derdikevin jî belkî derveyî Sûrî niha belkî jinên dengê wa derdikeve û yê ku êrîşî em bêjin hikûmeta demkî dikin û çima mafê jin û girtina jina û ev yanî rastî jî heta niha jî ji derve ye. Ji derve ye. Ji ber ku te hundir de tirsek heye. Nikarin. Rewşa emnî gelekî xirab e. Yanî hûn dibînin jî çawa îro Sûrî ne aram e. Sûrî ne aram e. Yanî revandina jina bi we pirsgirêkek gelekî mezin û ser hewiyê, ser nasnameyê. Yanî îro meselen jinên elewî, jinên durzî yanî bêhtirî xwe jinên elewî îro têne revandin. Yanî têne kuştin. Yanî kes rastî jî kes nabê mesûlê vê kuştina wan jî. Yanî ev na jî pirsgirêkek e yanî. Ji loma ev na her û her di mijarê de ne. Yanî çawa em ê parastina va jina bikin ku îro jin têne kuştin, jin îro têne revandin, îro rewşa wa vî rengî ha hên ew sîstema çawa ya ku cahiliyê de dimeşênin ino jin sebî dikin yanî. Rastî jî ev pirsgirêk e yanî. Sûrî de îro ev tiştê heye. Fa ev pirsgirêkeke cedî ye. Ji loma pêwîst e yanî ku ji vir derkevê ev tiştê hanî yanî em em bêjin rasta te goş sebir jêr divê yanî sebir hedê wê heye lê belê em jî niha di merheleke gelekî zehmet re em derbas dibin weke rêxistin û tevgerê jin em da em karibin yanî em jî teqîmekê çêdikin ji kar û xebatê xwe re da em karibin îde di encamê de em tiştekî baş Îde ji ser asta Sûrî ji bo hemû jinê em pêşkêş bikin. Hemû jinên Sûrî em pêşkêş bikin. Ji loma niha em rastî jî cidî kar û xebat çê dibê. Yanî niha em ji nû viran zagona jin dîsa em nîqaş dikin, daxwazê me em yê ji bo daxwazê jinê Sûrî tevahî ji bo destûra pêşerojê em nîqaş dikin. Kengî em gihane encameke baş ekîd wê têkiliyê me jî çê bibin û em ê ser asta ser asta Sûrî hemû jina re wê têkilî çê bibin da em karibin Em weke jin helwestê xwe em diyar bikin. Muekked em vî rewşa em qebûl nakin. Em vî rewşa ku niha Sûrî tê re derbas dibe ya ku jin tê de derbas dibe ev yanî dûrbûna jinê em kesek qebûl nake. Bi taybet jî yanî jin yê vê herêmê em vî rewşa qebûl nakin lê belê jêr dibe, tekoşîn jêr dibe. Baş e wê sazî û rêxistinên jinan bi taybetî yê Kurd li vê derê Rojavayê Kurdistanê ji ber ku pêşengî kirin îro roj dîsakê dikarin ji nû ve şoreşekê ava bikin ji bo ku mafê xwe bistînin. Lê me da xuyanî kirin di nava hundirê Sûriyeyê de tirsek jinan heye ku êdî dengê xwe bilind bikin. Baş e sazî û rêxistinên jin ên Kurd li Rojavayê Kurdistanê wê bi tena xwe bikaribin bi vê şoreşê carekî dîtir rabin yan jî alîkarî ji ev sazî û rêxistinên jinan yên derve gerek e ku êdî hîn tekoşîn mezintir bibe. Yani di vê merhelê de tekoşîneke hevbeş gerek. Yani yani em karin nego em nikarin. Lê belê dengek ne weke du dengayê, ne weke sê dengayê. Yani ew piştgirî lazim e, gerek e. Yani niha ji bo mesela ji bo YBJ me hemlekê em rabûn. Yani belkî ve sê meh vê hemle ha de derbas dibin. Rastî jî gelek piştgirî ji me re hat yani ji bo YBJ yani ji Rojhilata Navîn yani piştgirîke gelekî mezin hat. Yani ser asta em bêjin rêxistinên jinan, tevgerê jinan. Digotin mesela ev mînakeke gelekî baş e yanî çawa jin parastina xwe bike. Rexiyê emnî ve parastina xwe bike deqenî rastî komkujiya nebê. Em pêre ne û em naxwazin yanî helwestê we em naxwazin YBJ werî helandin. Gereke YBJ bimênê. Yanî rastî helwestine gelekî xurt bû ev jî dike ku em jî xurt bibin. Yanî ser asta Ewropa jî yanî helwest hat. Ew jî piştgiriyan. Heta niha jî yanî ev hemle dimeşê. Heya niha jî dimeşê gelek beya yanî beyanatê ku yê piştgiriyê ji me re tên yanî mesajê wa jina tên. Ev baş e piştgiriya. Ji loma yanî wextê ku dengê wa tê dengê me jî xurt dibê. Bilind dibê. Piştgiriyek xurt heye. Piştgirîke gelekî xurt e. Niha ev ser asta leşkeriya çawa dixwazin ku hebe û dibêjin ev mînake ji bo Rojhilata Navîn gereka em bêjin hêzeke leşkerî ya jina hebe gereke hebe yanî û her û her mînaka YBJ jî tênin çawa YBJ şerê DAIŞ kir şerê terorê kir û nehiştin jin yê vê herêmê yanî rastî komkujiya bibî xwe parast û civaka xwe parast û hê jî hê jî bi arkê xwe radibî ser asta em bêjin mafê jin jî yani mafê jin yê giştî jî hene meselen ew jî piştgirî lazim e. Yani ne tenê ji bo jinê Sûrî û ne tenê jinê Sûrî jî gereke piştgiriya hevdû bikin. Ne jinê meselen yê Rojhilata Navîn çi tevgerê jina yê ser asta cîhanê jî ji ber ku yê meselen ser asta cîhanê jî ew tevgerê jin dextê ser hikûmetê xwe dikin û ew na jî bêhtir karin dextê bikin. Meselen dibêjin jinên Sûrî meselen piştî ev hikûmeta demkî hat Rewşa wa ne baş e. Mafê wa tune ye. Ne beşdarî emeliya siyasî ne. Ev meselen îtîfaqî biryara meselen navnetewî meselen em bêjin 13 25 yanî ser wa çima pêk nayê, çima dûr hatine xistin dextê dikin. Dextê dikin û rastî jî hikûmet jî ew jî tên dextê li hikûmeta Şamê dikin. Fe piştgirî gereka tekoşîneke hevbeş gereka. Bi hevdûra wê tekoşîn xurttir bibe, wê dengê me bilindtir bibe û em ê karibin bêhtirî xwe dextekê çêkin. Esasen gereke lûbekî jina çê bibe yanî ser asta yanî em bêjin Rojhilata Navîn çê bibe yanî em karibin yanî dewletê Erebî hemû ev êşa wa ye yanî. Rastî îro min xeberek xwend gelek kes kêfxweş bû. Mesela Cezayirê îro ew dibêjin Meclis el Umma cem wa ye Meclis el Wetenî. Jinek bû seroka wê ez gelekî kêfxweş bûm yanî. Cara yekemîn e di Rojhilata Navîn de jinek vê erkî digirî. Ev gelekî tiştekî baş e. Mesela ser asta Cezîrê heval jinek bû mudîra mentiqê. Ev ser asta Sûrî giştî tiştekî wilo tune ye. Em gelekî kêfxweş in em bêjin ev yanî tekoşîn e ji bo hemû jine. Yanî yanî ev tê maneyê ku ew mesela şoreşa jin tekoşîna me kir ev encam didê. Yanî ev jin îro rastî jî dibê mînak. Çawa em kêfxweş in jinek li Cezayirê ev erkistan hevalê me jî îro kêfxweş in wextê dibînin jinek Kurd bû müdîra mentiqê yanî û ser tu carî dîroka Sûrî de çênebûye ev em gelekî pê kêfxweş in. Ji bo yekê çi qas tekoşîn hevbeş bî encama wê ji wê baş bî. Rêzdar Emîne di dawiyê de ji niha û şûn ve peyama jinên Sûriyeyê ji bo gihiştina azadiya xwe, ji bo misogerkirina mafê xwe dê çi be? Yanî her tim gereke jin tekoşînê de be yanî. Qediya me qediya yek e yanî. Îro tiştê ku em jiyan dikin eynî tişt e. Yanî rastî jî îro bi êş em jiyan dikin. Tekoşînek me kir îro di encamê de em bînin jin dûrî hemû tiştî bûye. Yanî mafê jin tune ye. Ji loma gereka bi hevdû re tekoşîna xwe bilind bikin, em xurt bikin, her tim jî bê tirs em doza mafê xwe bikin û em yekîtiya xwe çê bikin. Yekîtiya jina em çê bikin ser asta Sûriyê de em karibin rastî jî em tiştê em bixwazin em cih bikin. Yekîtî giring e, tensîqeke xurt giring e. Yanî ev ji bo me hemû jina ev merhela ku em tê de derbas dibin ev ewlewiyat e ji bo jina. Yekîtî, yekîtî û her wiha û tekoşîna hevbeş. Gelek spas. Endama Koordînasyona Meclisa Jinan ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Rêzdar Emîne Omer ku îro bû mêvanê me di maseya rave û di nirxandinên girîng me û temaşevanan re parve kirin. Em te gelek spas dikin. Gelek spas ji bo we jî. Belê temaşevanên me li vê dirêjiyê em digihêjin dawiya xelika xwe ya vê heftiyê ji bernameya rave kometê de mijarên girîng derbarê çarenûsa sazî û rêxistinên serbixwe yên jina û qanûnî de bi we re parve kir heta xelkekê din bimînin şad û bextewar.